derhiner, senarist, mamoste û hunermendê navdar yê şanoya bêdeng ya pandomimayê Arsen Polatov di heftê çilê sala 1939 da li nehiya Talînê û gundê Tilik ji dayîk bûye. Kurê Zozana Dewrêş û Reşîdê Ûso ye. Di nav civakê de navê wî Paşa ye. Di fermiyetê de Vladimir e, lê navê wî ser dike Arsen Polatov e. Stûyê birê wî derbarê pêşiyên malbatê de vanagahiyan dide. Em bi nemaleke ezîxanîne. Pêşiyên me ji dû şerê sala 1877 û 1878 yê Uruz û Romiyan ji Eyntaba Agiriyê koçber bûne û hatine herêma Dîgora Qersê. Di gundê Xerebe, Dîgorê de cî hûvar bûne. Lê demekî şûn da Ûsoyê kalikê me ji Emerîkê dizmamê xwe cihê dibe û diçe gundê Sûsizê şên dike. Reşîdê bavê Arsen di sala 1970 da li vî gundê Sûsizê ji dayîk bûye. Ûsoyê bavê Reşîd ji berî rev û beza sala 1918 li gundê Sûsizê miriye. Şêniyên malbatê di wê rev û bezê de cih û warên xwe dihêlin û alî Ermenistanê derbasî nehiya Talînê dibin û di gundê Tilik de cih û war dibin. Di sala 1928 da navenda Partiya Komünîst a Ermenistanê ji bo xwandinê Reşîdê Ûso Qanadê Kurdo jî nav da 16 xortên êzdiyan dişînin Leningradê. Reşîdê Ûso wek mamoste vedgere Ermenistanê. Miralî Raşîdov vê derbarê de van agahiyan dide. Reşîdê Ûso bi tevlî Qanadê Kurdo li vir 3 salan di Fakulteya Karkeran de di beşa Enstitûya Zimanên Rojhilatî de dixwîne. Bi kutakirinê vedigere Ermenistanê û ewlîn di gundê Qulîbegiya Eçmiyetzînê de dûre di gundê Tilik de bênavber 6 salî mamostetiyê dike. Reşîdê Ûso li Sovyetê de ji wan ewlîn mamosteyên zimanê kurmanciyê ye. Mamoste Reşîd zarên xwe hemûyan dide xandinê. Mamoste hemûyan jî. Arsen Polatov xandina xwe ye pêşîn ya 10 sale di gundê xwe Tilik da di sala 1956 da kuta dike. Heya sala 1960 li Tilik di komên çandê û hunerê ra eleqeder dibe. Di sala 1961 da ji bo xandina bilind Reşîdê bavê wî Arsen dişine Leningradê li ba destpirakê xwe Qanadê Kurdo. Arsen Polatov li vir di beşa felsefeyê da dest bi xandinê dike. Lê dema ku hunermendê pandomimayê Eyan Marcel Marceau temaşe dike, fikra xwe diguherîne. Arsen Polatov di hevpeyvîna ku daye rojnamevan û nivîskar Timûrê Xelîl da wiha behsa wê serpêhatiya xwe dike. Gava min li Fakulteya Zanîngeha Leningradê ya filozofiyê kursa pêşîn de dixwend, pandomîmistekî cîhaniyê navdar Marcel Marceauê ji Fransî yê ku wek bavê pandomîmayê tê hesabkirin hatibû Leningradê. Ji min re li hev hat ku lîstika wî bibînim û wek dibêjin rêya jiyana xwe bibêjêrim. Min xwendina xwe ya li Leningradê de hişt, çûme Moskowayê. Di kursên artîsên pandomîmayê a 2 salî de hatim qebûlkirin. Piştî kutakirina vê kursê, Arsen Polatov li Moskowayê di Enstitûya Çandê ango Vigîgê de beşa rejîsoriyê dixwîne û wek rejîsor aktör di tiyatr kîno Aktyorov da kar dike. Di serê salên 1960 da Yektiya Sovyetê ji bo hatin çûyînên hunermendan sînoran bariyekî nerm dike. Pandomîmîstê Eyan Marcel Marceau ji Fransayê dem tê Moskowayê û komeke pandomîmayê ava dike û vî hunerî hînî wan dike.
di navbera salên 1967 û 1969 da Arsen Polatov jî li ber destê Marcel Marceau perwerda pandomimayê dibîne. Di welatê Sovyetê da ji wan hunermendên pandomimayê yên ewilîn yek jî Arsen Polatov e. Nivîskar Tosinê Reşîd derbarê wan salên Arsen Polatov yên Moskowayê da vanagahiyan dide. Arsen Polatov wan salan êdî wekî aktor beşdarî çend filman jî dibe. Lê ew bengiyê pandomimayê bû. Bade mîne. Wekî wê paşê navê keça xwe dayne Bêzar. Ew hostatiya xwe li vê derecê de bi pêş vedibe. Li Moskowayê stûdyoya xwe vedike û şanoyên pandomimayê raberî temaşevanan dike. Ew wekî pêşexanê şanoyê pandomimayê tê naskirin. Di serê sala 1970 da rêveberiya Osetyayê ji bo karê çandî rêve bibe Arsen Polatov vedixwînin Orjonikidze. Arsen heya dawiya sala 1973 li vir dixebite. Komeke pandomîmê ava dike. Bi xwe jî wek aktör dilîze. Di van demada derbarê pandomîmê da tim ji kovar û rojnameyan re gotaran dinivîsîne. Wezîrê çandê yê Komara Ermenistanê ji Arsen Polatov dixwaze ku li Rewanê şanoya pandomîmayê ava bike. Arsen Polatov vê daxwazê şûnvar nake û di sala 1974 da Yekîtiya Sovyetê da tiyatroya pandomîmaya duyemîn li Rewanê dibin Sîwanê art konsertê da ava dike. Lê ev koma wan ji sala 1983 şûndatir wek bi navê tiyatroya pandomîmaya Ermenistanê dibe saziyeke serbixwe. Arsen Polatov devî 20 salan serokatiya vê saziyê dike. Li vir gelek hunermendan mezin dike. Ji lîstikên William Saroyan yên bi navên Ro, Kilivire û Birçî, ji lîstika Gogol ya bi navê Şinêl û ji lîstikên Arsen Polatov bi xwe yên bi navên Miniatür, Yên Por, Payîz û çendên din bi derhenîriya Arsen Polatov bi serkeftî tên pêşkêşkirin. Ev lîstik gelek tên ecebandin. Ne ku bi tenê li Ermenistanê, wisa jî hemabêjin hemû komarên Sovyetê û welatên Avrupayê derdikevin serdikê. Tevlî festîvalên navnetewî dibin û di pêşbaziyên navnetewî da xelatan dikirin. Ewilîn di sala 1975 da xelata yekemîn a Festîvala Ciwanan û Xandewanên Cîhanê distînin. Şanoger Zorik Hambardzumyan derbarê hunera Arsen Polatov da vê nirxandinê dike. Ji deh şanoyên eyan yên pandomimayê yên di dinyayê de şanoya Arsen Polatov ya bi navê Kor jî ciyê xwe girtiye. Dîsa şanoyên bi navê Payîz û vekirina Şabûnê jî ew qas navdar bûn. Arsen timê digot di pandomimayê de gereka leş û reh hev re xeber bidin. Reh bê leş nabe, leş jî bê reh. Arsen Polatov di hunera pandomîmayê da ne bi tenê Sovyetê, wisa jî li dinyayê tê nasî. Zanîngehên Moskowayê, Parîsê, Berlînê, Pragê û çendên din ji bo dersan û semînaran wî vedixwînin. Arsen Polatov di sala 1980 da bi eznêva Casim ra dizewce û du zarê wan çêdibin, Bêzar û Samîr. Di serê salên 1990 da İsfahana İranê santraleke Yekîtiya Sovyetê heye. Arsen Polatov ji bo perwerda pandomîmayê bide zarokên xebatkarên vê santralê diçe İsfahanê. Qasî 3 salan li vir dimîne. Di îlona sala 1990 da bi
ve xandina navenda çanda Mezopotamyayê ra Arsen Polatov bi tevlî bilûrvan Agîtê Cîmo û dengbêj Astika Qadir diçe İstenbolê. Qasî 2 hefteyan di navenda çanda Mezopotamyayê de perwerdê dide. Ew bi xwe sedema hatina xwe wiha tîne ziman. Ji bo gelê xwe sed heyf min tiştek nekiriye di dereceya şanoyê de. Di dereceya pandomîmayê de lê em hatine dixwazin niha nêzîkî hevala bin. Nasiya xwe bidin welatê xwe, wekî em karibin çi lazim be kerî gelê xwe bên û niha jî niyeta min a ewrîn ew e, wisa jî sazbendên me yên eyan, Agîtê Cîmo, dengbêja me Astika Qadir, em wisa di ser vê dereceyê dişewtin. Niha dil û can bi rih dixwazin tiyatroya kurmancî bidine vekirinê lê ku derê ez nizanim. Wan salan pergala Sovyetê belav bûye. Êdî derfetên ku Arsen Polatov li Ermenistanê bijî namîne. Ew jî di dawiya sala 1994 da koçî Yaroslavê dike. Li vir jî helbet hunera xwe didomîne. Di sala 1995 heya sala 2002 zanîngeha dewletê Yaroslavê da dersên pandomîmayê dide. Arsen Polatov di sala 1996 da mîrê bilûrê Agîtê Cîmo jî wek şanoger derdixe ser dike. Agîtê Cîmo wê serpêhatiyê wiha bibîrtîne. Dema em li Moskowayê bûn, tiyatroya bi navê Ahmedê Xanê nû tê jiyanê Arsen Polatov hazir kir. Min got em nikarin bilîzim, lê Arsen min xiste nav tiyatroyê. Em 4 kes kor bûn. Min jî rola korekî dilîst. Em 4 kor derdiketin dihatin cizîrê. Ahmedê Xanê ji bo ku biçe cizîrê ji me dipirsî. Hûn diçin ku? Wek gotina hunermend Charlie Chaplin, her çi qasî axaftinên mirovan bedew û spehî be jî ji bo diyarkirina xurcilandina nava xwe pêwîstiya mirovan bi tabîrên lalîtî heye. Arsen Polatov jî rol û rista tiyatroyê û kêmasiya wî ya ji bo civakê di rojnameya welat da wiha şîrove dike. Eger îro welatê me tune, serbestiya me tune. Ew qas şermîne. Lê em 40 milyon Kurdin, tiyatroyekê me tune be, ew şerme. Bawer bikî ji me re welat çi qas lazim be, ew qas jî tiyatro lazim e. Îro em li tiyatroyê dikarin sifetê gelê xwe bidin keşfkirin. Zimanê xwe bidin keşfkirin. Em bi tiyatroyê dikarin bibêjin ku em kîne. Îro em gelekî dişewtin li ser welatê xwe. Lê tiyatroya me hebûya me yê ew şewata bida dilê temamiya mirovahiyê. Edebiyata me gelekî kevne. Gelek mînakên edebiyatê giş yê me ne. Wan gelan ew nimûne giş ji me dizîne. Sirf mecala me tune bûye ku em bixebitin di vê derheqê da bi pêş bikevin. Lê ku îro tiyatro kete destê me, em ê wisa bikin wan ji me çi biriye em ê wan bi paş vebînin. Arsen Polatov ji bo di vî mirazê xwe da miyaser be, di salên 2001 û 2002 da li Almanyayê bajarê Wuppertalê di navenda çanda baranê da dersên pandomîmayê dide û komeke pandomîmayê jî ava dike. Arsen Polatov nîşaneyên pandomîmayê yên di nav civakê da di rojnameya Axîna Welat da wiha şîrove dike. Mirov dikare bibêje ku pandomîma hunerekî pir kevnare ye. Helbet ev Yewnanistanê bi pêşketî bû. Paşê li İtalya û Ewropayê belav bû. Ew yek li nikme Kurdan jî hebû. Bi Kurdî jê ra dibêjin lêpok. Edebiyata me pir dewlemend e û wisa jî folklora me. Ama ji bo pandomîmayê. Wekî heta roja îroyî bûkên me bi xezûrên xwe re xeber nadin. Bi çepik û destan ramanên xwe didin îfade kirin. Ew pandomîma ye. Dîsa çanda kosegeliyê jî
به heman awayî nîşaneya hunera pandomîmayê ye. همه شبان دلال از ایرو پر بختوارم. Arsen Polatov di cotmeha sala 2003 da tevlî festîvalên Amedê û Batmanê dibe û xebatên atölyeya çê dike. Qasî mehekê li Amedê perwerda pandomîmayê dide. Derhêner Oskan Küçük li wan rojên Amedê bi Arsen Polatov re ye û bi kameraya xwe wî dişopîne. û dûra belgesela bi navê Mamoste Arsen diyarî hezkiriyên wî dike. Arsen Polatov ji bo li Amedê di qada pandomîmayê da hîmekî mayînde bavêje xwedan xeyalên pir mezin e. Nivîskar Ezîzê Gerdenzerî wiha behsa wan xeyalên Arsen Polatov dike. Arsen ne ew mêr bû ku destewar rûnişta. Xeyala wî damezerandina teatroyekê milî bû. Ew bi xwe li tev hogirên xwe Egîtê Cimo û Feyzoyê Rizo berê xwe dane Ameda rengîn. Wan li tev Bînbaşê Axê û çend artîstên teatroya Tbilîsê ya Kurdî xwestin bingeha avakirina teatroya Kurdî ya akademîk dayînin. Lê mixabin karê wa bi sedema cûr be cûr nîvçîma. Ewan vegeriyan Rûsyayê bajarê Yaroslavlê. Li wir jî teatroya milî nehat avakirin. Ji ber ku xeyalên wî nayên jî Arsen Polatov pir berxûdkeve. Ji vegera Amedê pênc mehên şûn da di 31 Adara sala 2004 da li bajarê Yaroslavê qeyrana dil derbas dike û mixabin jiyana xwe dest dide. Hunermendê mezin li navçeya Dostoyevskiyê di goristana Êzdiyan da destpêrin axî. Hevala wî û hunermend Astika Qadir ji dû Arsen Polatov hestên xwe wiha dînezin. Hunera wî bêdeng bû. Lê wî lîstika xwe ve her tişt digot û her tişt bi hûrgilî şîrove dikir. Arsen haqas karê xwe hez dikir wekî navê qîza xwe danî bêzar. Li ser kevirê mezelê wî dinivîse. Li vir artîstek het kiriye. Yê ku bêdengiya xwe her tiştî dibêje. Bimire bêdewletî, bimire bêxweyîtî.